Berî pitir ji 50 salan û di jiyê 10 saliyê de bi strîna strûdên niştîmanî li televîzyona Kerkûkê qonaxa yekê dest pê dike. Qonaxa duwem bêjer bû li Radyoya Kurdiya Bexdayê. Îro li Washington û piştî pitir ji 40 salên karê medyayê Haşim Elîmendî qonaxa bêhnvedanê dest pê dike. Kak Haşim gelek bi xêr hatî. Spas, gelek Em bi memnûn. qonaxa bêhnvedanê dest pê bikin û wergirtina xelatê balyozê aştiyê te wergirtî. Ka çîroka xwe ji me re bêje. Belê. Heke em li dîmoheyê dest pê bikin, Belê. xelatê rastî ev xwe nav xelat e bes ev xwe teklîf e. Belê. Xelat bû hindê ala esas ew karê min kirî heta nû ke mecalê aştiyê de û her wiha li mirovayîniyê wekî wextê xwe li notoêkê piştî serheldanê û reva miletî şiyayên gel Almanya û gel dezgehêt xêrxwazêt Siûdiyê harîkariya bigehîne miletî li ser sinûrê Tirkî hingî li Çelê û her wisa li Îranê. Her wisa li menteqa Qern Efrîqî wextê şerê Erîtrya û Etiyopya dest pê kirî karekê wisa me yê kirî ku ewa ez tercîh kirim lik neteweyê girtî bû vê xelatê. Her wisa li Belqan karekê wisa me yê kirî ku aştî û şer bîne berçav û textiye bikin. Ew mesele gehişte wê derece ku xelat kin. Her wisa pêşniyarî hatine kirin şilayê me ve, şilayê min ve bû karê piştî xelatê. Em dê her çend em behsê bikin lê min dixwast ez pîrozbahiyê li te bikim. Tu li wergirtina xelatî amade nebûyî kiç û kurê te amade bûn xelat wergirtin. Lê bernameyê te çi ye piştî bêhnvedanê ji karê medyayê tu ez dizanim radyoya sewa berhingî televîzyona Hurre li berhingî radyo Free Iraq berhingî li BBC yanî ev karên medyayê te kirîn. Belê. Rastî piştî yanî vê merheleyê dê karekê hin bikem mecalê vê xelatê tiştekî bikeyin. Hinde pêşniyar min lê bû dezgeha dibêjine Universal Peace Federation ew xelat day. Êkeş pişkêt dezgehêt United Nations neteweyê girtî pêşniyara kirî ku em çavekî bixişîne ser pêkhata. Yani piştî ew ser ew ser serhedana ew serê hatina birayet me yê Êzidî û xişkêt me yê Êzidî û her wisa Krîstana. Pêşniyarek min kirî ku em tiştekî bikin li neteweyê girtî her wisa li Iraqê bû Êzidiya ku dewrê xwe hebît û cihê xwe hebît her wisa Krîstiyana pêkhat lazim e dengê xwe hebît li neteweyê girtî wekî endamet çavdêr. Endamê çavdêr helbet gelek cîhan ew tişte heye li neteweyê girtî ne welatin lê endam hene. Berî çendekê me hindek wênê te dîtin digel navdarên cîhanê li demê karê te qonaxa dirêja karê te yê medyayê. Yanî piştî van pitir ji 40 salan û van dezgehên ragihandê te de kar kirî û vê xelkê ê navdar û kesên te dîtî çi jê derketî? Ew ê jê derketîm hindî mirov bû mirovayîniyê biket û bû însaniyetê biket û hindî bû aştiyê biket hêjta kêm e. Bi taybet nûke navça me li Rojhilata Naverast li Iraqê wez'ekî gelek aloz e, gelekê têkçûye, hindî pêt her xirabtir lê têçîna çêtir bît. Vêca em dezgehê ragihandinê pêtiviye karekê wisa bikeyin Dengê ew ê deng nîne bigehîne dinyayê bi hemî terzê. Belê te dengê xelkê ku deng heyî wekû wan navdarê me dîtîn wênê wan te gihandine xelkê dî jî. Ev bîreweriyê ku bi kurtî eger bîreweriyek ew li bîra te bêtin ya wan kesayetiyên ku te di wextê karê xwe de dîtîn. Rastî êkî şo meselen Xavier Pérez de Cuellar bû hingî jî sekreterê giştiyê neteweyê girtû wextê xwe min gotê Bêjne hewa United Nations bes ew em bînên hikûmet ne nations. Gotê mexsedat çi em gotê Kurda deng nîne, cih nîne nav netewa. Gotê ne hemû hewsa ye, em gotê ne hewsa nîne çunkî Felestîniya cihê hey kursiya hey bes bes dewlet nîne. Îna gotê bila hema êk dewlet bêştê Kurd bila pête nav do em di berê xwe de ne meselê. Hingî netişiyan ji ber Saddamî bes nûke Kurda gelek. Heval û dostê te heyên dinyayê dişên dengê we gehînin belkî kursiyekî ji bo Kurda bi dest bînî. Kak Haşim te di mîdyayê de kar kiriye, te bi radyoya Kurdî dest pê kiriye, bi Kurdî te dest pê kiriye lê tu gelek navdar bû di mîdyaya Erebî de. Min dixwest tu ji me re bêjî ew guherînên li ser mîdyayê çêdibin. Wan 40 salên berî noka radyoyeke radyoya Bexdayê helbete û dezgehên ên ên dibêjin destpêkê û noka ev teknolojiya nû. Belê. Ew ferqî evro min dît wextê ez sotî menî kewe Radyo Dengê Emrîka û nike li studiyê hingî me ev hemî îmkaniyate nebûn bes û zurufêt me jî dirist nebûn bin destê dujminî me kar dikir. Bes ez bêjim ew jî handerek bû bo me ku tiştekî bikeyn mastir ji îmkaniyatêt me heyn. Nûke yanî Mecal gelek çêtir e, berfirehtir e ku mirov dengê miletê xwe bigehînte hemî dinyayê. Te li ber e, yan te dest ji karkêşana xwe da ji medyaya ez nabêjim tu rawestiyayî lê te bêhnvedana tu dest pê keke dî vê hebide. Çi li ber te ye? Rastî gelek tişt miriviye li ber. Bes ez bêjim behsê karê medya dikin em helbet te behsê netewên yekgirtî û projeyê xwe kir. Evê dê ser medyayê belê. Behsê medyayê nûke berî pê me pêne Sûdiyê ve ez û tu e-mailek bû min hat yê bi jivanê qenateka erebî çêken ez bêjim dê behsek jê hête kirin. Li kêrê? Her erdekî bît ez bêjim carê hiştan neşên behs keyn. Bes ez bêjim hema li Iraqê jî li Kurdistanê mirov şêt gelek şûla biket heke hat û dergeh hatine vekirin. Wekî ez zanim hinek caran dergeh nevekirîne bo proje bo pêşniyara. Ez mebest ev e min behsê yanî wan cudahiya kir ku li wextî da li wextê rejîma Beis da li wextê rejîma Bexdayê da karê radyo te dikir û ew nuha jî vê azadiya li Washington hebû Te ka radyo min dixwest tu behsê wê bikî wextê me gelek kurt e eger tu bi kurtî bûn bêjî tu çi çi bêjî li ser wê ferqa ku mezin tu bibînî. Ferq ew e hemî hemî dinya hate guherîn ragihandina kurdî jî hate guherîn em taban şanaziyê pê dikeyn karê hewa û karê gelek biradera bes ez bêjim hêşta dê kar hêne kirin heke planaka dirist hebît. Kak Haşim gelek spas. Zor spas bû te. Haşim Elî Mendî mîdyakarê Kurd mêvanê Kurd kirin nekuştin bû gelek spas.